Yasemîn Mistefa jineke ji Cindirêsê ye. Tê bîra we. Şeva Newrozê mala wê xerab kirin. Ne tenê mala wê xerab kirin lê çekdarên ser bi opozisyona Sûriyê ve çar kes ji malbata wê şehîd kirin. Yek ji wan hevjînê wê bû Ferheddîn Osman. Yek jî kurê wê bû Muhammed. Du kesên din ji malbata wê bûn. Çima? Ji ber ku wan agirê Newrozê vêxistibûn. Çekdarên opozisyonê tehemul nekiribûn. Yekser Kilaşnîkov kişandibûn û her çar şehîd kiribûn. 35 roj di ser wê komkujiyê re derbas bûn. Lê hîn jî xwîna wan li erdê maye. Yanî kujer negihîştine cezayê xwe. Malbat nizane di zindanê de ne, serbest hatine berdan, birine cihekî din, efû kirine, tiştekî li ser wan sûcdaran nizane. Yasemîn ji Rûdawê re dibêje, baweriya wan bi dadgehên opozisyona Sûriyê jî tune ye. Ev dîmenên pêş mala malbata Pêşmerg in ku şeva Newrozê çar welatî ji heman malbatê li ser destê grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê hatibûn kuştin. Niha tenê kesûkarên her çar qurbaniyan bi birînên xwe ve ku sar nebûne, dimînin. Ev dîmen roja sêşemê ji nav mala her çar qurbaniyan hatine kişandin, taybet ji bo Tora Medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Diyayek ji qurbaniyan ji Rûdawê re dibêje, piştî derbasbûna 35 rojan di ser komkujiyê re, heta niha tiştek ji bo cîbicîkirina dadmendiyê nehatiye kirin. Yasmîn Mistefa, Diya Şehîd Mihemed Osman û hevjîna Şehîd Ferhedîn Osman e. Wê ji Rûdawê re got ku baweriya wan bi dadgehên opozisyona Sûriyê tune ye. Rot siftah çi we'd dane me heta newka bes wê we'ûd nane hîn kesî tişt ji me re nekiriye. Em netiyê me vana tune ye. Em mehkeme diwelî dixwazin. Em mehkeme diwelî dixwazin. Em netiyê me van tune ye. Hîn dibên 100,000 dolar birine û serheti çêbîne. Ne 100,000 dolar. Du dolarê dinê alemê gî me de ne toy dirnaqê layî min ne. Dirnaqê layî min ne dolarê dinê gî ne. Qediyê me hiro ne pere ne. Û heta rûk di heyatê me de heye qediyê me nabê pere. Qediyê me nabê pere. Metlebî me wadih in. Hir û hevnayê îdam bin û hir û hevnayê ji viderê derkevin. Li eno îşetî me van re tune ye. Îşetî me vana re nemayî bes e xelas artax bî pênc sal îkrahê vê miletî gî hatî. Yasmîn Mistefa got jî, Doza her çar şehîdên Cindirêsê doza hemû qurbaniyên ku ji pênc salan ve li Efrînê hatine dayîn. Bes tiştekî pêş mekin bê wele me filan mediya girtî me hîn mediyê di hazirêkê berdin. Hîn mediyê di hazir berdin. Hiro yek tê dibê Ebû Hebîb berdin, hiro yek tê dibê honekî tab menê çi? Yek dibê silheti çêkirine, silheti tune ye. Dolarê dinê alemê gî ne toy dirnaqê merîkî ji me ye. Merîkî ha, merîkî ji vê çarşehîdna ne toy dirnaqê wana ye. Em silh nabin. Û em heqî vana dixwazin. Û em mehkemê dewlî dixwazin. Bes e artaq. Qediyê bi sedhezara meriya li ser refikan e. Xelkî me gî di hepsa de ne. Bes e heta naka em heqî vê miletî gî dixwazin. Ne bes heqî vê çar şehîdna, hur û vê çar şehîdna şehîdî miletî kurd gî ne. Û em heqî vana dixwazin. Û bi ewê bi qediyê me nabê pere. Her yek vê şûrê dike bil devî xwe bigire qediyê me nabê pere. Li ser doza kuştina her çar welatiyên Kurd di şeva Newrozê de çar tohmetbar hatine girtin. Gotin û îfadeyên kesûkarên qurbaniyan jî hatine wergirtin. Lê heta niha tu daxuyanî yan jî zanyarî li ser dosyeya dadgehkirina tohmetbaran nehatine dayîn. Hisên Omer, Rûdaw.